Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu ve selam û li ser malbata wî hêja û heval û girê wî xebatkar bê û li ser çiqayê gulpey şop û rêçawan bimeşin heya roja dawiyê. Sihê meha mijdarê ji sala 2016 roja çarşemê piştî nimêja eşayê li gundê Qerepêçê ê navçeya Bismilê li bajarê Amedê. Em vê dersa he dixwînin ji sûretê Enbiya ayeta 25 hetanî ayeta 35. Davetiye neşe. Maalesef. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Muhammed ve ma arsalna me neşyandiye min qablike beriya te min rasulin beriya te me ti rasulek ti pêxemberek me neşyandiye illa ku me dişyand jî nuhî ileyhî me jê re wehî dişyand me jê re wehî dikir me digot çi? Yani veya bêje ennehu la ilahe illa ana fa'buduni. Me ji wan re wehî dikir, me ji wan re peyam me dişyan ku bila zanibin la îlaha nînin tî îlah illa ena ji min pê be. Ji min pê be tî îlah nînin fa'buduni nexwe îbadet ji min re bikin. Yanî wezîfa hemî pêxemberan ji bavê me Adem û heta pêxemberê dawiyê Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Dawa hemî pêxemberan dawa la îlahe îllallah bû. Hemî pêxember dawa millet dikirin bi bal îbadetê yek Allah wa. Allahekî bi tenê yanî dawa wan dawa tewhîdê bû. Tewhîd yanî yek dêraniya Xuda. Yanî gon bê Xudayekî bi tenê ye. Îlah ne dînî ne. La îlaha. Ez ewil dibêjin çi? La. Di erebî de mana tune ye. Na. Îlaha nînin ti îlah. Yanî hinekî ku ji wan re îbadet were kirin û qanûna çê bikin kes tune ye, ewilî em îlahê batil, îlahê sixta em red dikin, em wan înkar dikin, em wan didin alîkî, peyra em çi dikin? Em ya Allah, em qebûl dikin bi îllallah. Ji Allah pê ve ti îlahê dî nîne. Yanî eslê tewhîdê ewil red Peyre qebûl. Em ewil tiştekî red dikin. Van îlahê sixta, ê batil, ê pûç em hemiya red dikin, em bê la em berteraf dikin didin alîkî, peyre îllallah ji Allah pê be ti îlah nîn hêj nom qebûl dikin. Yanî xwe teala dibê ewil vanê sixte bidin alî, peyre cê îmanê bi min bênin. Naxwe wekî got ti îlah nînî ji min pê va, naxwe fe'budûnî îbadet ji min re bikin, ji ti kesê dî re îbadet nekin. Îbadet çi ye? Îtaet e. Emr û nehî Xwedê. Yanî tu emrê yekî pêk bênî. Tu emrê kê bi cî bênî tu îbadet ji wî re kir. Xwe Teala dibêje xwe binoxmêne ji pîreka misliman re dibêje xwe binoxmêne. Xwedê dibê xwe binoxmêne. Qanûnê beşerî dibê na wele noxmandin yasak. Yan jî nefsa ma dibêjê na wele xwe nenoxmêne. Ê tu biya kê bikê te îtaet te îbadet te ji wî re kir. Qanûnê îlahî dibêje îçkî heram e xwe jê dûr bikin sinetê şeytan e xwe jê dûr bikin da hûn îflah bibin. Qanûnê beşerî dibêjin na wela îçkî serbest. Qanûna îlahî dibê faîz heram a. Qanûnê beşerî dibê na wela bê faîz dibê tîcaret nabe, dibê bê faîz ekonomiya me pêş ve naçe gere faîz hebe. Tu îtaiya kê bikê te wî kire Reb ji xwe re. Te îbadet ji wî re kir. Weka ya wayete kahin bêjê çi? Ruhbanê xwe kirine îlah ji xwe re. Çi Wextê ku Ediyê kurê Hatim hate ba Pêxember aleyhissalatu vesselam Pêxember aleyhisselam ayetek jê re xwend go van ehlul kitaba fillah û Yehudiyan go keşayê xwe rahibê xwe Kirine îlah ji xwe re, îbadet ji wan re dikin. Edî got na, got me îbadet got me ji alimê xwe, pûtê xwe re yanî ji wan rahibê xwe, keşeyê xwe re nekirina. Got me ji wan re me secde nekiriya. Pêxember aleyhisselatu vesselam got ma wextê got helaliyê Xwedê heram kirin û heramê Xwedê jî helal kirin got ma we biya wan nekir got belê. Got em zanin tiştê got Xwedê ji me re Di Tewrat û Încîlê de heram kiribûn, van rahibê me û keşayê me helal kirin me biya wa kir. Û tiştê ku helal jî kiribûn, Xwedê helal kiribû wa heram kir me biya wa kir. Ê pêxemberê me got, ha îbadet ev e. Qanûnê îlahî tiştekî heram dike, qanûnê beşerî helal bike, tu biya wî bike ava te kirê îlah ji xwe re. Yan ew helal bike ew heram bike ziddê hev herin ava bo îbadet. Bixwêne kurmancî wê. Ya Muhammed! Beriya te me çiqas pêxember şandibê her me peyam daye wan go ji min pê ve tu Xweda nînin nîne û îbadetê min bikin. Wa qalû Van kafira gotin, Îftîra bêbextiyet Xwedê kirin. Got çi? Got Îttexeze Rehmanu weleden. Got Xwedayê Rehman ji xwe re hinek zaro girtine. Yanî melayket kirine qîzê xwe, yanî kirine zaro ji xwe re. Subhanehu. Paqijî ji Xweda bê. Em Xwe Teala paqij didêrin ji van îftîra û bêbextiya û va tiştê ku ne layqê Xwedê ye. Ewan melaîkete ne zaroyê Xweda ne, naxwe bel îbadun mukremûn ew jî hinek ebdê Xwedê ne û mukremûn a li ba Xwe Teala bi qedr in, Xwe Teala qîmet daye wan, Xwe Teala wan ji gelek mexlûqatê xwe çêtir kiriye. Temam, ebdîtiyê ji Xwedê re dikin. Û van melaîketa la yesbîqûnehu bîlqewlî bi gotina nadine pêşiya Xwedê. Yanî gotina wan li pêşiya gotina Xwedê nakeve. Yanî heya Xwedê tiştna ji wan re nebêje ew beyî Xwedê nikarin tiştekî bêjin. La yesbîqûnehu bîlqewlî. Heta Xwedê tiştekî nebêje ew ji ber xwe nikarin tiştekî bêjin. Û wehum ewan melaîketa bî emrihî ye'melûn bi emrê Xwedê emel dikin. Xwe Teala çi emrê wa bike emrê wî pêk tênin yek bi yek. Bêemriya Xwedê nakin ne weke qismek me însanan. Ti carî melaîket bêemriya Xwedê Teala nakin û beriya gotina Xwedê jî ti gotina nabêjin. Bixwîne. Kafiran gotin, Xwedayê ku Rehman e ji xwe re ji ferîşteyan zarok girtiye. Haşa ew ji vê pak û dûr e. Na, belkî ferîşte bendeyên Xwedê yên rûmetdar in. Bendeyê Xweda yanî ebdê Xwedê ê rûmet yanî ku Xweda re şeref daye wa, qedr daye wa. Ê. Ew beriya wî napeyivin yanî xeber nadin û ew tenê bi fermana wî tev digerin. Bi fermana Xwe Teala tev digerin yanî hereket dikin. Qebza xwe her gava xwe bi emrê Xwedê tavêjin. Ya'lemu Xwe Teala dizanê ma beyne eydîhim we ma xelfehum. Tiştê li pêşiya wan melaîkete û tiştê şûn wan ve. Yanî tiştê ku melaîkete kirin û tiştê ku wê bikin jî. Tiştê ku heya niha kiribin, tiştê ku bi şûn xwe ve kiribin û tiştê ku hê nekirine, Xwe Teala bi hemiya dizanê. Ya'lemu ma beyne eydîhim we ma xelfehum. Û we la yeşfe'ûne û van melaîketa şefaetê nakin îlla lîmen îrtezâ ê ku Xwedê jê razî bê. Yanî yan jî ê ku Xwedê izin dabê. Yanî heya Xwe Teala izin nedabê em melaîket nikarin şefaetê ji ti kesî re bikin. Wela yeşfe'ûne. Îlla lîmen îrtaza ê ku Xwedê jê razî bûbê yanî izna şefaetê jê re dabê. Û wehum evan melaîketa min xeşyetihî ji tirsa Xwedê Teala muşfîqûne diricifin, dilerizin. Yanî her tim evan melaîketa ji Xwedê Teala ditirsin, diricifin. Xwedê biya ku wan kiriye û biya ku dikin jî dizanê. Ew ji wan kesên ku Xwedê jê qaîl bê pê ve mehdariya tu kesê din nakin. Ew ji tirsa Xwedê dilerizin. Wemen yequl minhum Kesê ji wan bibêje, heger melaîket heger însan, ji melaîketa û ji însana kî bibêje, Innî îlahun, ez îlah im. Min dûnihî ji xeynî Xwedê kî dibê bila bibê, heger melaîket, heger însan, heger cin, Xwe bikine îlah, bê ez îlah im, yanî ez mezinê we me, ez Rebbê we me, ez ê qanûna, yasayê ez ê derxim û win însan win mecbûr in bi ya van qanûna bikin. Kî wilo vê îdîayê bike, fezalîka evê henê neczîhî em ê wî ceza bikin, cehennem em ê wî ceza bikin bi cezayê cehennemê. Ha kezalîke bi vî hawayî neczî zalimîn em ê ceza bidine zaliman. Em ê bi vî hawayî em ê ceza bidine zaliman. Ji ferişteyan kî bibêje ji bilî Xwedê ez îlah im, em ê bi dojehê wî ceza bikin. Her wiha em ê pûtperestên zalim jî ceza bikin. Pûtperestên zalim yani naxwe zilma mezin Ku dawa îlahtiyê bikê. Yanî xwe jî îlah qebûl bikê. Yanî mana vê çi ya? Yanî heya qiyametê hineka ku wê ji xeynî Xwedê ew ê dawa îlahtiyê bikin wê hebin. Ha niha jî hene û berê jî hebûn û wê heta hetayê jî wê hebin. Her tim di wextekî de însan zalim in, hukm, qewet tune bin destê xwe de, qeweta we heye, wan însanê di bin hukmiyeta xwe de çi dikin, li gorî xwesteka dilê xwe qanûna dine ber we, vî tiştî bike ya vî tiştî neke. Ê ew tiştê got bê bike belkî Xwedê gotiye neke, heram kiriye. Ew tiştê dibê neke belkî Xwedê gotiye bike, tam tersa wê. Qanûnê zidê qanûnê îlahî çêdikin. Gava tê gotin wilo neke, ya dibê mezinê vê ez im, dibê mezinê we ez im, mezinê vî bajarî ez im, mezinê vî welatî ez im, mezinê vê dewletê ez im, ez çi bikim esil ez im. Ê tamam, dibê mezinê vî welatî, vî bajarî ez im. Ê ma ev bajar ne ji erda Xwedê ye. Ew jî ne li ser erda Xwedê Teala ye. Ne di bin ezmanê Xwedê de ye. Li di wî bajarî de tu ne oksîjena Xwedê Teala didê û distênî. Tu ne wê hewayê tenefûs dikî. Tu ne ji ava Xwedê divexwî. Tu ne ji wa teamê Xwedê, zîraetê Xwedê, şînayiyê Xwedê tu dixwî. Ê ê ew der jî milkê Xwedê ye. Welilahî milku semawatî wel erz. Milkiyeta erd û asîman a Xwedê ye. Ê wekî ku a Xwedê naxwe qanûn jî wê qanûnê Xwedê li wir bin. Ew de ne milkê te ye. Ewelem yara lezîne keferû. Ma qey vanê kafir nabînin ji xwe re. Ma qey nizanin. Vanê înkara Xwedê dikin ma nabînin ku enne samawatî wel erza heta bi qey asîmana û erd. Dinya kaneta retqen berê bi heve zelqandî bûn. Bi heve bûn. Me çi kir? Fefeteqnahuma me wa ji hev veqetan, me wa ji hev qut kir. We cealne mînel maî kulle şeyin heyyin Çiqa tiştê sax ê bi rih me ji avê çêkiriye. Efela yumînûn Ma qey bawer nakin? Ma qey vana îmanê nayênin? Yanî bênin îmanê. Ya ji xwe re mêzênin a vana ayetê min in. Bibînin ji xwe re. Yan jî heyat li ser avê ye. Yanî heyata insana bê, a heywana bê, a geya, dexil, dar, şînayî. Avane heyat li ser avê, gava tu avê li ser însana qut kê însan wê bimirê. Tu avê li ser heywana qut kê, tu li ser dar û zerîet û şînayiyê qut kê, yanî heyat li ser avê ye. Îmanê bênin, avane ayetê min in. Ema û va tişta nabînin, yanî bibînin. Yanî xwe ji wan re kor nekin. Awelem yara, ma qey nabînin ellezîne keferû vanê kafir ma qey nabînin ku enne samawatî wel arz, asîman û erd, kaneta retqen, berê a bi heve zelqandî bûn lê fefeteqnahuma, me wan ji hev qut kir. We cealne mînel maî kulle şeyîn heyyin, çiqa tiştê sax me ji avê çêkiriye, efela yu'mînûn, ma qey bawer nakin. Erê, ma ewên kafir bûne qey nabînin ku berê erd û asman bi hev ve bûn. Vêca me ew ji hev veqetandin û ma ew nizanin ku me her tiştê zindî yanî xwedîrih ji avê afirandiya. Ma hê jî ew bawerî nayînin. Wecealna, me gerandiye, me çêkiriye fil arzî di ser wê erdê rawasiya, va çiyayê mezin. Çiyana asê, çiyayê mezin û bilind me li ser wê erdê çêkiriye ji bo yî çi? En temîde bîhim ji bo yî ku erd bi wa de neherekê, erd bi ser wa de hereket nekê. Yanî erd meyl nebê, yanî dinyayê denga wê distênin. Wilo dikin eya wek eyarekê de. Nahêlin dinya meyl bibe. Wisa dinyayê denga wê distêne. Êdî bi çi awayî distêne em wê dê nizanin. Yanî halê hazir em nizanin. Yê ku bi ilmê coğrafyayê meşgûl e ew alimê coğrafyayê ew zanin. Ve cealne fil arzî rewasî en temîde bîhim Me di ser wê erdê de me çiyayê asê, çiyayê mezin me çêkirina deqine erd neherekê, nehejê. Erd meyl nebê bi ser wa de. A van çiyaya wek sing wek kolonê bînayiyekê, înşaatekê ne. Wek wan stûnê di binê kon de ne. Yanî denga dinyayê zetim dikin. De êdî bê va çiyaya bê çiqasî li derve ne, eynî bi qasî ku li derve ne wiqasî jî di binê erdê de ne. Dî dibêje singekî di vir de bikutin. Hinek li derve ye, hinek jî di erdê de tu dizikîn. Yanî va çiya jî bi qasî ku li derve ne wiqasî jî di binê erdê de ne. Ji bo ku dinyayê asê bikin. We cealne fîha me li ser wê erdê me çêkiriye fîcacen gelek wilo rê vekirî sibulen rê yanî rê ne. Fîcac û sibul her du mana wan yanî rê ne. Me rê vekirî me ji wan re me çêkirine sibulen yanî rê. Ji bo çi leallehum yehtedûn di hêvî awa awane hîdayet bibin yanî ji xwe re riya xwe bibin di wa riya de hene seferê rê xwe hene welatê ku bixwazin. Me di erdê de çiyayên mikum yanî sabit çêkirin da ku erd xwe pê bigire û nehejê. Me rêkên firan tê de vekirin da ku ew di rêwîtiyên xwe de bi ser mebestên xwe ve bibin û bigihîjin armancên xwe. Mebest yanî meqsed. Armanc ew jî meqsed e. Wecealna es-semaa seqfen mehfûzan. Me asîman me ji we re kiriye banekî mehfûz ji bo muhafazeyê. Vêga ev asîman ev ê ser me re me ji gelek tehlûka muhafaze dike. Ana tîrêjê tavê, tîrêjine tavê hene Zerar in ji însanî re. Ev tebeqa asîmana wa tîrêjê tavê wa işinê tavê ser me dinalî ke bi yek. Ji ezmana ji wa stêrika kevirê mezin weke çiya wilo bi milyona kevir dibarin. Ê ew tebeqê asîmana li ser me ye hê ew kevir nehatin li wî ezmanî disekinin û dihelin û hûr dibin. Ji wa re dibê tebeqa ozonê. Yanî ew Tebeqa ozonê me ji gelek tîrêjê tavê û wan kevirê go bi tirkî ji wan dibêjin çi? Kevirê asîmanê yan jî Atom. Meteor. Meteor. Meteor, meteor. Wa kevirê mezin ku ji ezmanê tên ji wan ji dibêjin meteor. Yanî ev asîman ji tên dibêjin îdî ozon. Tebeqa ozonê Me ji gelek tehlûkaya me muhafeze dike. Êda 1400 sal berê ev ayet wextê ku nazil bû kesî nizanîbû hingî ka ji ezmana kevirê tehlûke tên nayên ev ezman xwe dê ber wa ew tîrê jê tavê ê zerarlî ku tên me jê muhafeze nizanîbû. Heta ku êdî niha zilamê zanistê keşif kirin Bi ser ve bûn, dibêjin mucîza Quranê 1400 sal berê wî tiştî ji me re dibêjin. Û wehum avane en ayatîha ji ayetê vê Quranê çi dikin? Ayetê ku di asîmana de ne, ê roj, hîv, stêrk xwe ji van ayetê di asîmana de mu'rîzûne berê xwe jê diguherêne. Me asîman jî kiriye banekî saxlem û parastî, yanî ji bo muhafazê, Vêca ew berê xwe ji nîşanên asîmanan vedigerînin. Wehuwe lezî, ew Xwedayê ku xeleqe leyle wennehar, şev ji we re çêkiriye, wennehar, bi ro çêkiriye, weşşemse, roj çêkiriye, welqemere, hîv çêkiriye. Zina? Yaw ê ku nikaribe şev û rojê çêke û ê ku nikaribe roj û hîvê çêke ew kêrî xwedatiyê tê? Xweda ne dibe xwedayê we xwedayekî wilo ye. Ku şev û roj were çêkiriye, roj û hîv çêkiriye û kullun evane hemî fî felekin di wê rêçika xwe de yesbihûne digerin. Her stêrkekê, her gerokekê, ji wer dê gezegen, gerok, Roj, hîv, stêrk, evane her yekî di riya xwe de, di şopa xwe de digerin. Yek jî ji riya xwe dernakeve. Weke te dît treyn. Te dît treyn li ser wan rayê xwe, li ser wan hesinê xwe diçe. Ji wan hesina dernakeve. Gava derkeve te dît tehlûke qeza çêdibe. Ev roj û hîv û stêrk û gezegen bi trilyona êdî galaksî hene. Ji roja ku Xwedê kaînat çêkiriye û heya roja qiyametê yek jî milîmekê, santîmekê ji şopa xwe dernakeve. Di wê eyara xwe de. Weke mîlê saetê. Saet tu dî cana disekinê. Li par dimênê. Pêş ve diçê. Çawa dibe? Xira dibe. Evana xira nabin heya roja ku Xwedê Qiyametê goyî di dinyayê xirab heya hingî. Ew ê ku şev û ro, roj û heyv afirandine Xwedê ye. Her yek ji wan di rêgeha xwe de avjeniyê dike û bi lez digerin. Avjeniyê dike yanî sobeberiyê dike yanî digerin yanî dimeşin. Deyîdî ava kafira ji pêxemberê me re çi digotin? Ya digot Muhammed şairun, digot dengbêjeka, helbestvaneka, şaireka. Yanî hengî şiira dizanê û kilama û zanê li hev bênê û kilambêj û dengbêj û stranbêj. Wa ji te re bêjim wilo helbestvan. Em nabê kilam bêjim, em nabê helbestvaneka. Bi van helbestê xwe zora me dibê. Yani digo Quran ne mucîze ye, ne kelamê Xwedê ye. Şaireka, neterabbasu bihi raybel menûn, em benda wî ne ku mirin bi ser de were, belakek bi ser de were, bimire em ji xwe re jê xilas bibin. Çavê wan Qurmî bû. Li benda mirina pêxember bûn ya û digot miribana em ê ji xwe re jê xilas bibana. Îdî Xwe Teala li ser vê yekê ev ayet nazil bû. Got wa ma cealna lî beşerin mîn qeblîkel xulde ya Muhammed beriya te ji ti însanî re xulûd yanî ebedî bimênê û nemirê me nedaye ti kesî. Yanî beriya te me kes sax nehiştiyekî ku em te sax bihêlin. Yanî tu jê bimirê. Û ewê ku çavê wan mirina tê ew jî wê bimirin. Efe în mîtta, qey ku tu bimirê fehumul xalîdûn, îdî ewê xalidî bimênin, wê dewamlî bimênin. Ew ji xwe tê bimirê. Qey îdî gava tu mirî, çavê wan mirina te ya. Lê bila min bimirim ji xwe re jê xilas bin. Qey gava îdî tu mirî, îdî wê dinya ji wan re bimênê. Hîn ew jî bimirin. Wa ma cealna li beşerin min qablike, ji ti însanekî beriya te re me nehiştiye el-xulda, me xulûd, xalidî, ebedî ku bimênin, sax bibin, sax bin û nemirin me wilo nedaye wan. Efe în mîtta, qey gava tu bimirê fehumul xalîdûn, îdî ew ê ebedulabed bimênin. Na! Bila wilo dilê xwe xweş nekin. Kullu nefsin zaîqetul mewt. Çiqa Rihê ku heye, nefsa ku heye ew ê mirinê tehm bike yanî ti kesî ku mirinê tehm neke, şeraba mirinê venexwe tune ye. Ew ê zewq bike. Tiştê bi rih, însan dibe, heywan dibin, meleyket dibin, cin dibin, şeytan dibin. Baqî Allah. Ji Xuda pê ve kes sax namêne. Kullu nefsin, çiqa rihê ku hene, nefsê ku hene zaiqetul mewtî, ew ê di dinyayê de mirinê tehm bikin û we neblûkum bi şerrî wel xeyrî, em ê we îmtîhane bikin bi qencî û neqenciyê, bi xweşî û nexweşiyê. Fîtneten, em ê we îmtîhane bikin. Yanî geh em ê we feqîr kin, geh em ê we zengîn kin. Yanî îmtîhana we dibe ku bi feqîriyê bê, îmtîhana we dibe ku bi zengîniyê bê. Îmtîhana we dibe ku bi nexweşiyê bê, îmtîhana we dibe ku bi rehetiyê bê. Yanî çi were serê me îmtîhane ye. Ve îleyna turceûn, hûn ê bal me ve wene vegerandin. Yanî vegera we li bal me ve, hûn ê êne ber destê me yanî. Hûn ti derê ve nikarin xwe xilas bikin. Belê. Ya Muhammed, me beriya te ebediyet nedaye tu kesî. Erê ma erê ma got tu bimirê qey ew ê her û her sax bimîne. Her nefis dê mirinê tehm bike û em ê we bi şer bi şer û xêrê îmtîhan bikin û hûn ê dawî her li me bêne vegerandin. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza ma herî dawî ev e hemd û pesn herî ji Allahî Rabbil Alemin.